Diroka felsefeye de pırskreka xirabiye. Pırskreka xirabiye mijareke felsefeya dine u lirre u rebazin lehevanina xirabi u başiya mutlak yani li başiya takas digara. Dive halede başiya mutlak xodeye. Ev pırskrek cara yekem jealiye epikrosi ve hatiye gotin u jive rojeveci jealiye gelek ramanver u filozofan ve hatiye nırkhandın u veki pırskreki ki xogan diye ta roja meya ilo. Pişti zayne deset sala duyemde Lacantius Ramanen epikrosi veki paradoks nakoki u dilemaye ki vav ve goastiye. Heke xudi bu xwaze xirabiyan ji holê rake û nikaribe rake, yan jî dikare rake û naxwaze ku rake, yan jî ne dixwaze ku rake ne jî radike, yan jî hem dixwaze ku rake û dikare rake. Heke xwedê dixwaze ku xirabiyê ji holê rake û hêza wî tire rakirina xirabiyê neke bêhêz e û ev rewş ne li gor xwî û xisletê Xwedê ye. Na heke dikare xirabiyê ji holê rake lê belê naxwaze, nexwe ev hesûd e û ev rewşê ne li gor xwî û xisletê Xwedê ye. Heke ew ne dixwaze ku xirabiyê ji holê rake û ne jî ji holê radike, nexwe ew hem hesûd e hem jî bêhêz e. Ev rewşê ne li gor xwî û xisletê Xwedê ye û di vê rewşê de jî ew ne Xweda ye. Na heke Xwedê dixwaze ku xirabiyê ji holê rake û radike ku bi tenê ev rewş li Xwedê tê nexwe ji derke xirabiyan çi ne? Yan jî çima Xwedê naxwaze xirabiyan ji holê rake. Heman pırskirek piştî sedê salan dîsa ji aliyê David Hume'yî ve jî bi şêweyekê din hatiye raberkirin. David Hume di berhema xwe ya bi navê Güftegoyên li ser din de ji devê Pîlo wiha gotiye. Ma Xwedê dixwaze ku rê li ber xirabiyan bigire û hêza wî têrê nake. Nexwe hêza wî tune. Yan jî hêza wî heye lê belê naxwaze ku xirabiyan asteng bike. Nexwe ew ne dilpak e. Heke ew hem hêzdar û hem jî qenç be, nexwe xirabî çawa peyda bûne. Şirûveyeke din a balkêşî şirûveyê John Leslie Mackeyê filozofê hemdeme ku wiha gotiye. Xwedê heye yek, Xwedê başiye mutlak e, dido, hêza Xwedê têra hemû tiştan dike, sê û xirabî heye çar. Şirûveya Mackey bi vî şeklî ye. Kesikê ku her sê maddeyên ewlî bipejirîne, divê ew xala çarê min red bike. Yani heke Xwedê hebe dixwaze ku başiya mutlak pêk bîne û ji bo pêkanîna hemû tiştê hêza wî hebe divê xirabî tune be. Na heke Xwedê hebe û başiyê dixwaze lê belê li dinyayê xirabî hebe, nexwe Xwedê nikare bi axwe bike. Nexwe Xwedê ne deshilatdarê her tiştî ye. Heke Xwedê hebe û qadirê her tiştî be û xirabî jî hebe, nexwe Xwedê xirabiyê afrandiye û ne başiya mutlak e. Heke Xwedê başiya mutlak be û qadirê her tiştî be û li gel vê yekê jî xirabî her berdewam be, nexwe Xwedayekî wiha tune. Di felsefeya din de navê vê legerînê danîne teodîse û bi vî hawî xwestinê ku xwe bigihînin bersivan. Pırskreka xirabiyê di heman demê de dibe sebebê gelek pırskrêkên teolojîk û lewma jî desta ewilî filozofan xwestinê ku têgaha xirabiyê li gor dîtina xwe şîrove bikin. Teodîse di romanên Platon de. Li gor bîr û baweriya Platon çavkaniya xirabiyan ne Xwedê ye. Wate xirabî ji Xwedê nayên. Di dîroka felsefeyê de şîrovekirina Teodîseyê a yekem ji aliyê Platonî ve hatiye kirin. Lewre di gelek romanên Teodîseyî yên ku piştî Platon hatine kirin de bandûra romanên Platon eşkere xuya dike. Platon wiha bawerkiriye ku çavkaniya xirabiyên li dinyayê ne Xwedê ye. Lewre jî di babu xirabî ji ciyekî din werin. Xwedê ji hinek bûyerên ku têne serê mirovan berpirsiyar e, lê ne jî tevahiya bûyeran. Ew ne sebebê hemû tişta ye, bes sebebê bûyerên baş e û tu tekiliya wî bi bûyerên xirab re jî tune. Ji ber ku Xwedê baş e, xirabî jê nayên. Tiştê ku baş in, em dizanin ku ew gelek kêm in, lewma jî ji Xwedê ne tiştên xirab, tiştên baş têtin. Nabe ku em Xwedê mîna sebebê xirabiyê bibînin û divê em wiha jî nebêjin. Platon maddeyê jî wekî çavkaniya xirabiyê nabîne.
Lebele meriv dikare bibece ku ligor neri navi çafkaniye xrabiye ruhen xrabin. Mesela de kitaba xoya tmausede ku de derbarê kozmolojiya gerdûnê de dibêje ku heta ji destê Xwedê hatiye wî xwestiye ku dinyaya me bişibîne heyînên herî xweşik, sipehî û bêhempa yên ku dikarin werin têgihiştin. Lêbelê ramangerên Platon-Parêz û Platinos bi xwe jî maddeyê wekî çavkaniya xirabiyê nirxandine. Teodîse di ramanên Îrenawîsî de. Îrenaws piştî zayînê di navbera salên 130 û 202 de jiyaye. Zilamekî dêrê bûye û piskirêka afirandinê şîrove kiriye. Li gor bîr û baweriya wî Xwedê di du qonaxan de û di terzekî peresanî de mirovan xulkandiye. Qonaxa yekîmin xuyabûna Xwedê ye. Qonaxa duyêm jî hevşibîniya Xwedê ye ku ev dêmajo hê jî berdewam dike. Xwedê di destpêka vê rêya ku mirov xwe digihînî de wî mirovan xulkandiye. Lêbelê di vê xulkandinê de mirov ji bêhempatiyê dûr in û kêm in. Wate kemasiyên mirovan hene, potansiyela bêhempatiyê li cem mirovan heye û Xwedê vê yekê daye wan. Lêbelê divê pêşbendî tev bigirin û ji asta sehkirin, lêkolîn, derana aqlê, têgihiştin û ravekirinê derbas bibin û bibin heyînên zana û Xwedê ehlak. Ji bo ku mirov bikaribin xwe bigihînin başiyê yan jî başiyê bi dest bixin, pêwîst e bi xirabî û tengasiyan re rûbirû bin. Lewma jî durahiyek ketiye navbera Xwedê û ebdên wî. Mirov di destpêkê de mîna xuyabûna Xwedayê herheyî hatiye xulkandin. Bavo plana hemû tiştan daniye û piştre jî fermanê daye kur. Kur jî ji demajoya xwendinê pêk aniye. Reh jî zexim kiriye û bi vî havî nîjada afirîdeyên Xwedê zêde bûye. Rewşa wan her şûye baştir bûye û zêdetir nêzînkî bêhempatiyê bûne. Lewre a ku nehatiye xulkandin bêhempa ye ku ew jî Xwedê ye. Teolojiya Îrenawîsê ji teolojiya filatiya îroyîn cihê ye. Têgehên mîna ji cav ketina mirovî, gunehê yekêm û kefaret di teolojiya Îrenawîs de xuya nakin. Di mijara îradeya azad de Îrenawîs ji Augustinusê xoşewîst cihê difikire, vê meseleyê wekî armancekê sperojê de nirxîne û ji ber vê yekî jî bêtir nêzîkî xeta optimîst dibe. Ev feraseta wî ku beriya Augustinusî pêşnûma kiriye, ji aliyê teologê Fileh John Hickey ve jî hatiye parastin. Teodîse di ramanên xoşewîst Augustinusî de. Li gor bîr û baweriya Augustinusî, Xwedê mirovan bêguneh xulkandiye û şandiye dinya me ya ji gunehan pakişkirî. Lêbelê mirovan vê azadiya Xwedayî bikar anîne û guneh kirine. Wate hemû mirov ji ber gunehê Adem bûne gunehkar û lanet lêbûyî. Bêguman hêza Xwedê heye ku mirovan di vê sefaleta wan de bihêle û tu carî neyê hewara wan. Lêbelê dîsa jî ji ber ku baş e beşeke mirovan rizgar dike. Lewma jî hinek mirov dê bi înayeta Xwedê rizgar bibin û yên mayî jî dê werin ceza kirin. Her wiha Augustinus bi wateyekê hilweşîner li xirabiyê mêze nake. Li gor bîr û baweriya wî, xirabiya ku bi destê mirovan pêk tê û xirabiya ku ji bo cezayê tê bikaranîn, di gerdûnê de dibin sebebê ahengê. Lewre jî dinya me çawa ku tê de qet xirabî tune be xweşik û spehî ye. Augustinus jî mîna Platinos xirabiyê bi maddeyê şîrove dike. Li gor baweriya wî xirabî tunehiya başiyê ye. Xwedê başiya saf û davînî ye, mutlak û naguhêr e. Xwedê gerdûnê ji tunehiyê xulkandiye. Gerdûn guhêrbar e û pêkhatina maddeyê jî ji tunebûna başiyê ye. Lewre mîna Xwedê ne saf e û ne jî mutlak e. Gerdûn jî mîna Xwedê bi başiyê hatiye dagirtin. Lêbelê di hemû tiştan de û bi heman kasî başî peyda nabe. Çimkî li cem heyînan hiyerarşik heye û li cihê herî bilind avê hiyerarşiyê yên baş hene. Roj, heyv, stêrk, ferîşte, mirov, çivîk, masî, ronî û tarî herdem baş in.
Lebele mina Xwedê ne bêhempane û asta wan cuda ye. Helbet heyf bi qasî rojê ne ronîdar e û hemû heyîn jî bi qasî hev ne başin. Li gor baweriya Agustinosî zelzele, bahoz, nexweşiyên têger û kerasetên mezin yên xwezayî encamên gunehên mirovan in. Lêbelê ji ber ku ew ceza adilane ne bi wan rûdanan ahenga bêhempa a gerdûnê xiran nabe. Teodîse di ramanên William Leibnizî de. Leibniz bi teoriya cîhana pêkan pirsgirêka xirabiyê şîrovet ke. Li gor vê teoriyê Xwedê dinyayekê ku makûl e xulqandiye û ji bo pêkanîna vê yekê jî mecbûr bû ku çavê xwe ji hinek xirabiyan re bigire. Derbarê xulqandina gerdûnê de William mîna Agustinos nafikre û bawer nake ku Xwedê gerdûnê ji tunehiyê xulqandiye. Ramana Yuya derbarê vê yekê de bêtir dişive ramana Platon Parêzyan ya maddeya ku heye. Lêbelê William nabêje madde, dibêje monad. Xwedê ji nav monadên ezelî û ebedî ku hejmara wan bêsînor e yên guncan çalak dike. Wate xulqandin aktivîzekirina îdeayên ku mîna hêzê ne. Di dema pêkanîna vê yekê de bêguman Xwedê hêza xulqandina alemên bêsînor e. Lêbelê piştî hesabekî kûr û dûr vê dinyaya a ku herî pêkan e û bêhempa ye xulqandiye. Lêbelê heyîn kêm in û ne temam in û tekane heyînê ku temam e Xwedê ye. Heke hemû heyîn temam bûna dê ew jî bibûna Xwedê. Ji ber vê yekê jî li dinyaya me normal e ku xirabî heye. Sebebê vê yekê ne Xwedê ye, kemasiyên mirovî ne. Ango heyîn tekûziya xwe ji Xwedê, netekûziya xwe jî ji tebiata xwe digirin. Ji ber xulqandina Xwedê heyînek nabe baş. Lêbelê ji ber ku ew baş e ji alê Xwedê ve hatiye xulqandin. Wate başî yan jî tevgera ahlakî ji Xwedê serbixwe ye û xulqandina dinyayê ji nexulqandina wê çêtir e. Leibniz wa bawer dike ku dinyaya me di rewşa xwe ya herî baş de ye û îmkan tune ku em bikaribin vê dinyayê baştir bikin. Hemû mirov dikarin ji Xwedayekî afrener bawer bikin. Lêbelê a girîng ew e ku mirov bikaribe li gel hebûna xirabiyan jî ji Xwedê hez bike. Devra ronîbûnê û teodîse. Di serdema ronîbûnê de ku di sed sala hejdehan de pêk hatiye derketiye holê li hemberî feraseta teodîseyê rexneyên tund pêk hatine. Voltaire di berama xwe ya bi navê Candide Xoşbînî de rexneyên tund li felsefeya Leibnizî ya teoriya cîhana pêkan girtiye. Di berhemê de ku felsefeya Leibnizî diparêze bi dû hevalên xwe re li gel deverên dinyayê digere û li gelek bûyerên xirab rast e. Zelzeleya Lizbonê ya sala 1755 de ku rû dabû bandoreke mezin li rewşenbîrên Ewropayê kiriye. Piştre David Hume di berema xwe ya bi navê dîroka xwezayî ya dîn de derbarê derketina holê ya dîn de şîroveyek sosyolojik a yekîmin dinivîsîne û wa dibêje. Meseleya dîn û Xwedê xaçepirs û neyeniyekî wiha ye ku nayê şîrovekirin. Derbarê vê meseleyê de tekane encama lekolînên me tirs û kesnezanî ye. Lewrê jî ne pêkan e ku em bikaribin xwe bigihînin encam yan jî biryareke zelal û eşkere. Filozofên ronîbûnê yên Mîna Diderot û Paul Henry Treat Holbach jî dibin bandora ramanên Voltaire û Hume de dimînin û wiha dixwazin ku bandora baweriya filatiyê a zordest ku piştî serdema navîn jî berdewam dikir ji holê rakin. Rexneya David Hume'yî ya feraseta teodîse. David Hume di berema xwe ya bi navê guftegoyên li ser dîn de li ser vê meseleyê sekiniye û ji devê pîlo wiha gotiye. Ma Xwedê dixwaze ku rê li ber xirabiyan bigire û hêza wî têrê nake. Nexwe hêza wî tune. Yan jî hêza wî heye lêbelê naxwaze ku xirabiyan asteng bike. Nexwe ew ne dilpak e. Heke ew hem hêzdar û hem jî qenç be, nexwe xirabî çawa peyda bûne. David Hume'yî pirsgirêka xirabiyê bi aliyên xwe yên fizîkî, ahlakî û psikolojik şirovet ke û bi îniyat li ser dû pêşniyaran radiweste. Di pêşniyara yekêm de dibêje ku
gerdun wekî ku tê zanîn ne birêkûpêk e û ne ahengdar e. Pêşniyara duyêm jî li ser hebûn û tunebûna Xwedê ye ku wiha gotiye. Heke di gerdûnê de nîzam û rêkûpêkî hebe jî em nikarin ji vê yekê dest pê bikin û xwe bigihînin rabana hebûna Xwedê. Hûme hem felsefeya Teodîseyê pûç dike û hem jî wiha tinazên xwe pê dike. Dibe ku rojekî yek bibêje ku gerdûn di zemanekê de wekî pêşnûmayekê derketiye holê û vê yekê biparêze. Lêbelê ji bilî vê ramanê de nikaribe tiştekî din bibêje û di teoriya wî de gelek aliyên vala yên ku li benda destnîşankirinê ne dê bimînin. Her wiha ew kes dikare têbigehêje ku ev dinyaya me ji pêhempatiyê dûr e û gelek kusurên wê jî hene. Zarokek dikare bibe cerebandina yekêm a Xwedê. Dibe ku Xwedê ji naşitiya xwe şerm kiribe û lewma jî wî wiha iştibe. Gerdûna me bi tenê dikare berhema heynekê xwedayî a rajêr û pêgirêdayî be. Dibe ku heynên raser yên xwedayî tinazên xwe jî pê dikin yan jî dibe ku ev gerdûna me karê xwedayekî kal î xurûfî be jî. Hûme li dijî wan ramanên ku gerdûnê dişibînin makîneyekê û Xwedê jî dişibînin afrennerê wê makîneyê derdikeve û dibêje ku ev raman derê mantiqî ye. Li gor ramana wî di vê angaştê de du nakokê hene. Yek nabe ku em gerdûnê bişibînin makîneyê. Di do nabe ku em bibêjin afrennerekî vê makîneyê heye. Lewma jî ev raman çewt e û nakok e. Rexneya feraseta Teodîseyê a Immanuel Kant. Ji bilî rexneya David Hume'yî meriv dikare bibêje ku li hemberî feraseta Teodîseyê rexneya herî ciddî ya Kant e û di derbarê vê meseleyê de gotarekî berfireh nivîsandiye. Navê wê gotarê li ser bisêrnekatina felsefeyên Teodîseyî ye. Kant teoriyên Teodîseyî dike du beş. Teodîseyên teorîk û teodîseyên otantik. Kant teodîseyên di pirtûkên pîroz de wekî yên otantik de hesibîne û teodîseyên filozofan jî wekî teodîseyên teorîk. Li gor baweriya wî kesên ku teodîseyê diparêzin, parêzerên Xwedê ne û parastina vê yekê jî doz e. Dîsa li gor baweriya wî ev doz li hemberî dadgeha akıl yan jî li hemberî dadgeha felsefeyê tê meşandin. Kant dibêje divê parêzerên Xwedê hinek xalan zelal bikin û ji bo zelalkirina vê mijarê jî sê xalan destnîşan kiriye. Pêwîst e sebebê dijberiya tiştên ku li dijî armanca dinyayî ne were şîrovekirin. Yan divê dijberiya wan were pejirandin yan jî divê werin şîrovekirin. Pêwîst e were peyîtantin ku Xwedê hêzeke mutlaq e û ne çavkaniya xirabiyê ye û sebebê xirabiyan yan mirovin yan jî rehen raserê mirovî ne. Li gor baweriya Kant parêzerên Xwedê li dadgeha felsefeyê tek diçin. Di dawiyê de Kant digêje wê qenaetê ku hikmeta îlahî û rastaqiniya xirabiyê nelihevin. Di vê xalê de girêdayî ramana Xwedê dimîne, girêdayî ramana Xwedêyê lêbelê di çareserkirina vê meseleyê de aqlê meriv bêhez dibîne. Li gor bîr û baweriya wî pêwîst e meriv xweradestê hêzekî raser û gewre bike û bizanibe di tu carî nikaribe meseleyên li dervê sînorên aqlî çareser bike. Di daviyê de wiha parastiye ku ev mesele tu carî çareser nabe. Rexneya feraseta Teodîseyê Schopenhauer. Schopenhauer jî mîna mamosteyê xwe Kant dibêje ne pêkane ku meseleya hebûna xirabiyan çareser bibe. Dîsa dibêje rêyeke çareserkirina vê meseleyê qet tune û nabe ku ev pirskirêk bi rêya Teodîseyê were şîrovekirin. Çimkî çavkaniya xirabiyan hekî Xwedê be jî ev yek rê li ber xirabiyan nagire. Axirê wiha bawer dike ku pirskirêka xirabiyan bi teoriyê Teodîseyî tu carê çareser nabe. Lêbelê bi daxwaza jiyanê û bi rêya huner, ehlak û hezkirinê meriv dikare li dijî xirabiyan li ber xwe bide û tê bikoşe. Guherîna lewnî a pirskirêka xirabiyê. Bi Schopenhauer re pirskirêka xirabiyê jî ji vê rewşa xwe ya berê dûr dibe.
Di destpêkê de ev pirsgirêk wekî pirsgirêkeke di navbera xirabî û Xwedê de dihate dîtin. Piştre bû meseleke ku di navbera xirabî û mirovan de xuya kir. Schopenhauer, Sören Kierkegaard, Nietzsche hewdane ku çavkanî û sebebê vê pirsgirêkê destnîşan bikin û jê re çareseriyekê nû bibînin. Nihilîzma ku di sedsala 19 de Nietzsche û Sören pê mijûl bûne ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê wekî hewdanekê xuya dike. Nietzsche vê yekê wiha şîrove kiriye. Pesimizm şeklê pêşîn ê nihilîzmê ye. Pesimizm bi hêza mantîqê dijîtiyan dixeholê û dibe sebebê rageşî û giraniyê. Heta ku dibinê nirxên jor de helakeke jêr hebe û heta ku sîstem mûteberiya xwe wenda bike, nirxên me nikarin jiyanê berhêlî bikin û jê rû babidin. Rageşiya bedbînî dibe sebebê hîçparêziyê. Wate ji binîve û seranser redda hemû nirxan. Di serdema ronûbûnê de li dijî feraseta Teodîseyê êrişên mezin pêk hatine û vê filozofan derbên mezin lê dane. Li gel vê yekî jî şîrovekirina vê pirsgirêkê di roja me de jî berdewam dike û meriv dikare xebatên Elvin Plantinga û John Hayek wekî du mînakên îroyîn bide.